Piştî gullebarana qutabxana Parkland li wîlayeta Florida ku tê de xwendkarekê berê 17 kes kuştin, tevgerek nîştimanî derket holê. Piştî mehekê ji vê rûdawê xwendkar, mamosta û kesên din wê beşdarî rêpîvaneka 17 xulekan bibin. Bo rêzgirtin li qurbaniyên vê karesatê û balê bikişînin ser pirsgirêkên hebûna çekan li xwendingehan. Roja Pêncşembiyê şaredarên New York Bill de Blasio ji bo guftugokirina vê mijarê li gel xwendikaran kom bû û dûpat kirin ku çalakiyên xwendkaran rêkeke ku dengê nû derkevin pêş. Lê rêkxistina nîştîmanî ya kontrolkirina tifengan bêdeng e. Dema ez televîzyonê temaşa dikim û van karesata dibînim ku dikarin qet çênebin, ez hez dikim ku ev e erkê min e wek kesekê ku dikare serê min jî bêt û tevlî berpirsiyarek wisa bibim. Lê hindekên din piştgiriya vehewandina çekan û maddeya duwem ya destûra Amerîka dikin ku mafê helgirtina çekan dide. Ew qet nizane ka kengî kesekî çekdar wê bê û dema ew bê pêwîst e kesek amade be jê re wekû efserekî aramiya xwendegehê ku rê lê bigire. Heta wî bikuje jî dema bê xwestin ji bo ewlehiya xwendekaran. Rêveçûn bo 24 Adarê li Washington hatiye amadekirin û yek jî bo 20 Nîsanê ku salvegera gullebarana sala 1999 ye li xwendingeha Columbine High School li wîlayeta Colorado bî. Hindek ji xwendingehan ragihandîne ku pênasînê bi van çalakiyan nakin û wê kesên beşdar ciza bikin. Û hinên dî piştgiriya wan dikin û piştrast dikin ku beşdarbûn yan nebûna wan li rêveçûnan çi bandorê naxe ser daxwaza wan li zankoyan û xwendina wan.